Kekê Yûcedîn, dinya her ku diçe germ dibe û tu dizanî li seranserê dinyayê problema avê derdikeve. Xwedê zane Hizna can, ev 48 sal ez te nas dikim yan 42 bû. Nizanim ev îsal çend sal ez te nas dikim bû cara duyemîn ku tu rastîn dibêjî. Ev problemekî pir muhîm e. Lê haya me ji bayê felekê jî tune û ji çerxa felekê jî. Wellehî kekê Yûcedîn, zanyar û profesor dibêjin heke wisa dewam bike piştî 50 salên din ji bo avê xelkê çavên hev derxin. Ha ho, çavê wan birije înşeallah. Gelo em ji bo zarok marikê xwe ji niha de çend tankêr av hilînin çawa bikin Hizna, he? Welleh kekê Yûcedîn, niha şerê diqewime giş li ser gaz û petrolê ye. Lê di demekê nêzîk de wê av ji petrolê bihatir û biqîmettir bibe. Aha min got û tu jî li dereka xwe binivîse. Çi dibêjî Hizna? Ez ê li ku derê xwe binivîsînim kidî? Ev çi biçim peyve? Hela hela, tu wisa nepeyve carekî din lê tu dibê qey problema avê ji bin serê min derdikeve. Ew çi bû hewiz û av? Kazê li ku binivîsînim viya? Serê min tevlî hev bû Hizna. Kekê Yûcedîn, ka em binêrin bê xelk li ser mesela avê çi difikirin. Fermo, em bi hev re temaşe bikin. Bi Xwedê dîsa havîn hat û em ê bişewtin kurê. Tu yê sond bixwe ku agir ji jor de dibare. Berî ez ji malê derkevim min dûş stand. Ha, hûn li halê me dinêrin, di nav xweydanê de me mewîl min kurê. Erê welleh tu rast dibêjî pîra eyno. Ê bi Quranê min şerm nekire ez ê hema çîplax bigeriyama. Kincê mirov bi mirov ve dizeliqe wa weylê ew çiqas germahî ye. Wele vê sibê min jî hewl da ku xwe bişom, ava me çikiya bû nedihat. Keçê xwe neşûştî pêlê erdê nekin polkirno. Wele wê agir we bibare ha. Li hêla din jî wê agir we bişewitîne kurê. Na na xaltîka neyo hema hişê te jî tim li wir e. Ê normal e Eyşok ê ê xaltika me xweşiştin ji bîr ve kiriye. De wir de porkur lê porkur. Dev ji qirf û heneka berdin. Em vê avê bêminet xerc dikin ho. Lê her ku diçe av kêm dibe kurê. Xwedê pêxember wê demekê were ku av ji petrolê buhatir dibe ha. De bise lê her sal baran dibare, her der di ser re dihere. Ew behr, ew okyanos tîv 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 tîv. Îcar avê xelas bibe, li derekê din qal neke û kenê gura bi xwe neyne xaltîka neyo. Tû tû. Eyşokê ji rabiya şîret elime dike ha. Keçê ava behr û okyanûsê şor e şor û nayve xwarinê kurê. Tenê ava kanî û çem û berf û baranê tê xwarin wî. Her sal berf û baran dibare û çem û kanê di ser re dihere. Xem nake xaltîkê. Ma te dîtiye ku zivistanek bêşilî derbas bûye he? Ew dest xwe lê bine. Keçê ozon tebeqesî her ku çe tenik û zirav dibe û bêt bi tenikbûna ozonê tîrêjên tavê yên bi zirarê dinyê germ û demsalê jî tevlî hev dike û. Ew ozon e mozon e çi jair e. Bila pîne bikin yan jî qeynax bikin. Ma ji her tiştî re çareyê dibînin nikarin wê çareser bikin qurbanê. Ha de baş e. Ez ê li wan alim û profesora bigerim bila werin cem te û tu jî dersê bide wan ha. Bê ka çawa pîne dibe. Ji wan re bêje dibe Fatika dînik. Wele serê min tev li hev bû xaltîkê. Keçê porkorn û ozon tebeqesî ne bi pîne mîneyan, bi heyateke ekolojîk mimkun e kurê, bi heyateke ekolojîk wow. Erê wele xaltîka min rast dibêje. Heke ne heyateke ekolojîk be, ozon tabaqasî wê tenik bibe. Tenik bibe û qul bibe. Piştî ku qul bû jî em ê giş biqijin. Te got ekolojîk? Ew çi ye xaltikê? De wele ez nikarim 4 saetan ji te re qala heyateke ekolojîk bikim Fatê, Fatatîn. Ji dil ve ku te ewqas serê xwe dişoy, piçekî serê xwe jî ji xwendin û zanînê re biêşîne. Me digot av. Erê, mesela av e û girîng e. Avê bela sebeb xerc nekin. Pêşeroja xwe bifikirin kurê. Ma bela sebeb gotine niqut niqut dibe gol. Serokê Amerîkayê kekê Reşê Obama bala dinyayê dikişîne ser heyateke ekolojîk û nizanin ne ew û jina xwe wabû 4 mehe serê xwe naşon. Lanet li we neyherê wele. Xaltîkê, em dibêjin av, tu diçî û têyî qala heyata ekolojîk dikî. Keçê porkurê giş bi hev û du ve girêdayne girêdayne ew ji xwe av esasa heyata ekolojîk e ha. He? Av esasê heyata ekolojîk e? Herê serê spê de behsa kir kin. Kekê Reşo û baba jî wisa dibêje. Wîla ma çi eyb e ji xwe re ho? Piştî însan be ji xwe re însan. De hayde hayde rakin ranê xwe em herin malê bes e êvar e. Mêrê min lê diya min e.